Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana Hayber li devê riya Medîneyê li wê derê çend heb qelê Yahudiya ku çêkirine qelayê wan jî pir saxlam bûne di wir de jiyana xwe kirine. Îca ew der devê riya Mislimana bûye, devê riya karwana bûye ku karwanê Mislimana ku diçin Sûriyê Yahûdî li ser serê qelê dinêrin wa karwan tên û piya dibin ji qelê piya dibin şûrê xwe mertalê xwe tên malê Mislimana ji wan distînin. Devê wan ji wan distînin, hespa ji wan distînin. Wan îca bi de şehîd dikin, wan dikujin vesaire daîma tade li wan dikin. Heta Resûla dibê viya viya way nabe em gerek çarekî ji viya re bibînin ordîkî hazir dike dibê me herin fetha qelê Hayberê. Ê ordî hazir dike û ordiya Heta Resûla dikeve rê diçe tabî hineka xeber daye ê Hayberê jî ku way wê vana werin hayê we ji we hebe hezîriya xwe bikin. Îca ê zemanê berê di sûra da her tiştê xistine zikê sûrê zikê wê qelê kevirê mezin xistine zika ji bo jor de ser serê însan de bavêjin qazana xistine wê derê tije yağ kirine kelan de ser serê însan de tine û jor de tîr bi davên wan wesaîre. Ji bo ku qela xwe nehêlin kes feth bike. Îca Hezreti Resulullah û ordî bi rê dane amîr heye yekî Yahûdî ye kolî wî heye navê kolî wî Yesar e. Yesar ji yekî Hebeşlî ye ji alî Hebeşistanê reş e li gorî gotinê Yesar wecihî wî jî yanî vücuda wî jî nexweşike parî pir pak nîne. Îca Yesar kolê amîr e diçe ber dewarî wî, ber devî wî, ber pezî wî. Rokî dinêre way vana hazirî dikin ji wan dipirse dibê hûn çi dikin şûrî mertala filana. Ê tabi îşê Yesar daîma çol e ber pez meze îşê wî şer nîne herb nîne. Dibê wela wê Muhammed were em haziriya wî dikin em ê Muhammed bikujin. Û em ê sehabiya jî bikujin em em jê bûne hazir dikin. Ev ya di wê de baş e. Ev ya pes dajo tê li cîkê laqê Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam tê. Bihîstiye ku yek rabiye navî Muhammed e tabi weka îro telefon, televîzyon tune ku resma bibîn ku bêjin viya ew e. Dipirse dibê Muhammed kî ye? Dibê ev ye Heti Muhammed dibê ez im. Dibê wela ez hinek tişta ji te bipirsim. Heti Muhammed dibê kerem ke. Heti Muhammed ordiyê dide sekinandinê dibê bisekinin. Pezê xwe ji dûr dide sekinandinê. Heti Muhammed Mustafa şexsiyetkî wisa mezin e. Nabê viya mezin e ez pêr xeber dim, viya kole ez pê re xeber nadim, viya maldar ez pê re xeber dim, viya feqîr ez pê xeber nadim. Ji her kesî re eynî muamele kiriye Heti Resulullah. Îca Hezretî Resûla bal rûdinê ev ya dibe wele ez kole me, hebeşî me, kolê amîr im. Û ez ana jî ber dewarî wî me. Îca ana ku İslamiyet ketiye qelbê min, dilê me ku ez Müslüman bim. Ana ya Resulullah, ya Muhammed ku ez werim alî te û ez alî te şer bikim çi ji min re heye gelo? Hezretî Resûla dibe ku tu werî alî me û şer bikî. Dibe cennet ji te re heye. Dibe cennet heye, dibe belê. Yesar dibe temam ya Resulullah ez ve alî te me. Evana jî dawarî wî ne. Îşê min ji dawarî wî jî neketiye. Dawarî wî jî çi dikim bikin Hezreti Resulullah dibe na. Tişkî wan nabe dibe emanet, evana emanetê te ne. Here dawara bajo dibe pezî bajo peza bibe texe hundirê qela wî teslîm bike û hê were dibe. Binê mezinaya Hezreti Resulullah aleyhissalatu vesselam di vir de jî belî ye. Hanê emanet nego ku em werin em talan bikin. Ji xwe diçin herba wan. Evana ji dewarê wan ama got na. Çimkî usûla Hezreti Resulullah hebû. Hezreti Resulullah gava ku diçû herbê ji sehabiya re digot binê li pîreka nexin. Li sebiya nexin. Devê riya me baxçe em bêjin dar Ketin devê rê zirarê nedin wan. Li heywanan nexin, tenê ê ku li meydana herbê hatin qarşî we li wan bixin. Ev ya özellikê Hezreti Resûl. Hezreti Resûla jî deng dike wan heywanan dibê herin û. Û wan heywana diçin Yesar jî dide dû wan, wan dibe dixe hundirê qelê û tê. Tê bi Hezreti Resulullah. Îndî vana nêzî qelê bûne tên îndî tabî vana dijê ser serê qelan e, haziriya xwe kirine. Şûr mertola wan jî wan re ne û şer dikin. Şer dikin ji ser serê qelê kevirkî davêjin, kevir tê serê Yesar dikeve û Yesar şehîd dike. Yesar hê nû Müslüman biye, eger saetkê eger di saet çi zeman ketiye arê û Yesar hê limêj jî nekiriye û hê rojî jî negirtiye tenê li ba Hezretê Resulullah kelîma şehadetê tîne Müslüman dibe, dibê eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah û dest herb dikin û Yesar şehîd dike. Heta Resula ku dibîze Yesar şehîd ketiye dibe Yesar ehlê cenetê bû ehlê cenetê. Îca gelî temaşevana viya çima me anî got em ana meha Remezanê dane meha mubarek dane binê Yesar ne li mêj kir ne jî rojî girt Xweda dayekî bû ehlê cenetê ji xwe rokê mirinê em ê giş bimirin ji mirinê xelasî tune ye hetî Resulullah dibê kî Hedîsa Qudsî ye. Hedîsa Qudsî ev e, gotin a Xweda ye, Hezretî Resulullah bi îlhamê hîn dike û ji me Mislimanan re gotiye, heta îro hatiye. Dibê Xwedayê Teala dibê eger Misliman bi hêsek ber min de were ez ê gavekî ber de herim. Îca gelî Mislimana wellahî meriv carna hedîsê Hezretî Resulullah aleyhîsselatu vesselam nerekî ku hinek însana tiştê biçûçik kirine Xwedê Teala wan efû kiriye. Beyîna hate dî belkî me jî di vê rojê de me tiştekî kir Xweda Teala me efû kir em bûn ehlê cennetê. Çunkî di hedîsê Resulullah de hene dibê pîrekî rokî piçikekî girtiye wê xistiye odekî û av ne dayikê nan ne dayikê ne îştê ew jî ji xwe re em bêjin mişka kêzika tu mişta bigire bixwe ew pisîk eger çend ro maye ji birçîna miriye Xweda Teala ji bo xatirê wê pisîkê wê pîrekê dixe agirê cehennemê. Dîsa Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam dibêje rokî kelekela germa havînê ye li çolê însanekî diçe ê berê li çola bîr hebûne li gunda bîr hebûne ana îndî alî Afrîka belkî hebin ana îndî li mala mislix hene av hene. Bi çi awayî avê ji xwe re ji bîrê derdixe avê dixwe dinêre wayê kûçikekî ji hatiye wîrê û hema ketiye bi hêsek zimanê wî ji devê kişiyaye germ e dibê wele ger ez avê bidim viya jî. Îdî bi çi kulê halê dikeve zikê bîrê eger bi sola xwe eger bi çi awa avê ji wî re ji derdixe kortik çê dike kûçik dixwe çend cara dikeve bîrê dertê kûçik têr dixwe. Xwedayê Teala wî însanê jî dide xatirê wî kûçikî ji ber ku av dayikê wî dike ehlê cenetê wî efû dike. Îca gelê Müslümana meha Remezanê meheka mubarek e. Dehro ewil rehmet e. Dehroyê ortê mexfîret e. Dehro paşê jî xelasiya ji agirê cehennemê ye înşallahu teala. Îca gelê Müslümana em li kur jiyan dikin em bikin mutleqa li dora me feqîr hene. Yetîm hene, êk îşê wan ne di rê de ye hene, em alîkariya wan bikin. Heta Resulullah aleyhissalatu vesselam dibê kesê ku destê xwe ji serê yetîmkî bide, qesra min û wî di cenetê de ew hat dilê ew hat ke dibê cote. Belkî pere tune ye ama xeberdanka xweş em pê re bikin, pê re xeber din û çiqat xweşikî, çiqa porê te xweşik e, çiqa vî cilê te xweşik e, xweza ê min jî hebkê ji wî hebûna, kêfa wî em bînin ew jî sedeqe ye. Xeberdana xweş jî sedeqe ye. Extiyar hebin em herin pirsa extiyara. Memleketê me, cînarê me, mihela me nexweş hebin em herin pirsa nexweşa. Yanî îmkanê me hebe di vê mehê de em ji gorî gelira xwe em tiştekî perê xwe di rêya Xweda de bidin. Em bidin ê heq ê ku heqeten em zanin way vê meha Remezanê tipê wî tune, vê meha Remezanê nanê wî tune, vê meha Remezanê em em ji re kîlokî goşt bikirin, em hebkî tûtik bikirin, em ji re du kîlo masî bikirin wesayre yanî yaxud em herin malê bipirsin em bêjin Xwedê ji te razî be xatî çi lazim e ji te re. Belkî bê ji min meyve bikirin, belkî bê fasûlye ji min bikirin, belkî bê şorbe bikirin vesaîre em ji xwe re boş derbas nekin. Wellahî mehkî ye. Vê mehê roja wî jî pir mubarek e, şeva wî jî pir mubarek e, deqê wî, saniyê wî jî pir mubarek in yanî. Yanî. Di vê mehê de mimkun be em pir selawata bidin, em la îlahe îllallah bêjin, em Quranê bixwînin, em qelbê însanan nehêlin, me qelbê kî ji dibe em herin xwe bavêj nekin bêjin tu me efû kî meha Remezanê ew însan bira me efû bike yanî sonê mirine û rehma Xwedê pir e pir e pir li asîmana ji adetê melaîketa pirtir rehma Xweda heye. Binê Rehma Xweda sed e, yekî tenê şandiye dinyayê timamî canliyê dinyayê bi wê rehma Xweda ji sebiyê xwe re şefqet merhemet dikin. Însan jî, em bêjin kûçik jî, ker jî, deve jî, morîstank jî, kêzik jî, kurmik jî. Îca hê 99 rehma Xweda maye ji axiretê re. Werin em bibin ortaxê vê rehma Xweda bira Xwedayê Teala rehma xwe li me bike ji bo ku em efû bikin em herin cennetê. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.